Destpêkê xwişk û biranê ezîz em bi xêrhatinê we hemiya dikin. Hêvîdar in wîn hemî baş bin di nav xêr û xweşiyê de bin. Bi navê Komîteya Xelatkirina Şagirtên me, keç û xortên me, em spasiya we dikin ku we ev vexwendina me qebûl kir û hûn hatin hazir bûn. Bêguman tev dizanin keç û xortên me pêşeroja me ne. Di serî de li ser giyana pakrewanên Kurd û Kurdistanê yê giyana xwe dane ji bo me ku em azad û serbest bijîn, em bi hev re bi tev Surîda Êriqî bi kêliyekî bê deng rawestin ferm û kerem kin. Ey raqîb her maye qewmê kurd ziman Naşikê û danayê bi topê zeman Naşikê û danayê bi topê zeman Kes nebê kurdim mirin Kes nebê kurdim mirin Kurd jîn dibin Jîn dibin qet nakevê ala kurdan Jîn dibin qet nakevê ala kurdan. Em xortên rengê sor û şorişin Seyr dike xwînatiya me darijan Seyr dike xwînatiya me darijan Kes nebê kurdim mirin Kes nebê kurdim mirin Kurd jîn dibin Jîn dibin qet nakevê ala kurdan Jîn dibin qet nakevê ala Dubare em bi xêratinê we dikin, spasiya we dikin. Malbat yek û yek, ev keç û xortên me îro ku em hanîn ba hev, rex hev. Ez bi kurt dixwazim bêjim gelî xwîşk û biranê ezîz. Pêşerojê miletan di keç û xortê wan de ye. Pêşerojê miletan di nefş û gêncê wan de ye. Ger em zanibin vê nefşên nû bi awayekî rengekî baş kurdperwerî, niştîmanperwer, hezkiriyê axa xwe, doza xwe, miletê xwe û hezkiriyê xwe, em ê kanin bin bigihînin armancê xwe. Ev hemî di gênc û keç û xûrtê me de pêşeroj di wan de ye. Ev welatên îro ku em lê dijîn, bi taybet ev dewletên Îskandinavî, Li serê sedî bêtir bi melayînan ji aboriya xwe terxî gênc û xûrtê xwe dikin. Ku kanibin wana çawa bi awayekî rêk û pêk mezin bikin. Em jî wek miletê Kurd em hene 50 milyon bêtir. Lê mixabin hîn em di nav xwe de bi sed rengî parçe ne. Ev sed reng ji ku hatî? Ji perwerdeyê hatî. Şairkî ereb di berî hezar salî got, Ela leyte şebabe yaûdu yewmen liaxbirehu bîma fealel muşîbu. Hîro win xandevan, win şebab in, win ciwan in, win misteqbelê me ne. Spasiya Partiya Wehdê dikim ji vî karê serbilind. Pir kêfxweş im, pir kêfxweş im bi hatina we gişka. Dubare dikim spasiya xwe, spasiya Partiya Wehdê Kurdê li Sûrî Yekîtî. Xandevan pirsekî pir xweş e. Xandevan rêberê gelê xwe nin. Li ser milê wan welat rêzgar dibe. Kak Xoşnav got, Miletê Kurd jor 50 milyonî rê. Wingî zanin ku miletê Kurd miletekî pir e di cîhanê de jor 50 milyonê rê. Lê miletê Kurd bindest e. Bê welat e. Ji bo vê em dibînin li ser milê xandevana welat rêzgar dibin. Xasteka me ji va xandevana ku her yek di ciyê xwe de sefîr bê ji miletê Kurd re bi vê ala Kurdistanê xwe naskirin bidê û miletê Kurd naskirin bidê ku di cîhanê de jor 50 milyonî re. Li we dirêj nakim. Berî taliyê dixwazim selavek bişînim bi bilbil re ji Efrînê re, Efrîna rengîn re. Selavekê ji serê kanî re, selaveke ji dil, ji ahîn, ji bajarê xwe re, ji Girê Spî re. Dubare dikim spasiya Partiya Wehdê ji vê karê serbilind. Ku ev xwendevan hîro tekrîm bibin û ji me re bi sefîr bin di şûnê xwe de. Saet xweş spas dikim. Belê her tiştekî spas bo dawetnama we spas ku we îro yanî em jî li wir in li gel we ne em ew rojê li gel we pîroz dikin spas bo we. Pîrozbayê dibêjin hemû ew kesên ku îro dersa xwe xilas dikin dibin yanî diçin merhelên zêdetir û mezintirê dersxwandinê. Pîrozbayê li we hemiya dikim hêvîdar im ku serkewtinê zêdetir û mezintir li dû re bên. Xwandin yekek li tiştê herî esasî ye bo me Kurd. Yanî Kurd ku li gelek haleta de nebûne tiştek li ber nebûna xwendewar yanî kesên nexwendewar name de zor bûne muşkil bo civaka Kurdî bi giştî hatiye çêkirin. Li Rojhilatê Kurdistanê Komara Kurdistanê hate damezrandin. Doktor Qasimlû li ser li behsê Qazî Mihemed dibêje ku Qazî Mihemed gulek bû li sehrayê hatibû hatibû rûandin. Yanî kesekê xwendewar dewra wî hemû nexwendewar bûn. Li gel wê de jî karî meselen Komara Kurdistanê dirûst bike û Komara Kurdistanê bigihîne hedekê mezin. Xwendewar bo me gelek lazim in. Hêvîdar im ku nimûnê we zêdetir bin, kesê zêdetir bên bixwînin û kesê zêdetir serkewtinê mezintir bi dest bînin. Bîna hevalê berî min jî qise kirin gotin ku gelek şert em li komalga Danimarkê de em Kurd bin, em Kurdistanî bin. Em bi hemû rengekê, bi hemû îdeolojiyekê, bi hemû fikrekê, bi hemû olekê em dikarin hebin ku Kurdistan wisa hatiye çêkirin. Em gelek rengî ne hem aliyê dînî û hem aliyê partî û tiştê wisa. Ema Danmarkî wê nizanin. Danmarkî ku behsê Kurda dikin bêjin tu Kurd î, tu Kurdistanî. Ber vê yekê gelek şert e ku her yek li we niha sibê dersê xilas dikin hûn ê bikewin dinya kar. Li dinya kar da jî her yekek li we bibe dîplomatek. Yanî dîplomatekî Kurd ku hûn. Nimûneyekê baş bin bo nasandina Kurda. Yanî wisa bikin ku bîna hat gotin hezkiriyên Kurda zêdetir bin. Kesên ku Kurda nas dikin bi awayekê baş nas bikin û ku sibê tiştek çêbû ewane bibin piştgirê Kurda. Yanî pişta Kurda bikin alîkariya Kurda bikin. Ber vê yekê gelek şert e her yekek li we nimûneyekê baş ji Kurdayetî bê, dîplomatekê Kurdistanê bê li ew ciyê ku hûn dixwînin, li ew ciyê ku hûn ê dest bi kar bikin. Navê min Roxaş Yûsef, ez ji Efrîn im, ji gundî Xelîl. Ez dixwazim bêjim ne bes ê ciwan, heta dayikê ciwanan ji me înan ke tiştekî mustehîl tune. Tiştek mustehîl tune, xasatan li vê welatna demê te dikin gi me diye ês û wîn dibin gi bi kijan rengê ye hikûmetê vê welatna demê xwendinê gelek dike. Ez ji diye ciwana re dibim ê ciwan gerek dengkirin ser tune 100% bê. Bes diya û bavê ciwana re jî heya wîn kenin em nabên camet bilind qe nebe wîn kenin herin teknîk skûl xwendinik xwe bikin. Pêkê nibin bişuxlin ji vê xelkina re îspat dikin em ne elêne li ser we. Em jî kênin bişuxlin, em jî kênin şehada dest xwe de hûnin, em jî kênin îspat dikin em hene wek Kurd. Wextê tu xwe pêş dixê û tu dinecihê ne tu ji xwe tenê rê. Tu kenê destê xwe bidê bi xêrî xwe re jî yardim bike. Tu kenê cîranî xwe bi hevalî xwe bi meriyê xwe tu kenê gî ew bi giya re harike. Wek mamoste gotî tiştê me kurda kêm em gî cem me heyî şehade jî hey û gî hey hezkirinê me ji hevdu re kêm e. Em dibînin yek necih heye em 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 dihesidin. Em dibên xêr hew ne ez. Bes hewa nebû çê gîşt wir. Ew li ser xwe ret bî, wî dagirî, wî bi şeva xew nekirî, wî xwendî. Ew li ser xwe ret bî gîştî wir. Çûnê tu dibê xêr hew ne ez, bibê ez jî bûy re. Spasiya we giya dikim û saeta we giya xweş. Elhemdillah hîro qîzê min elemê tev û bilind hanîn tub bi dest ketiye û ez pir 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 fexûr ime qîzê min elemê tub anîne û îşallah eva nefesê min teng bîye li eno ezabî min di Efrînê de dîye herb serî me top û tiving peqîn. Ez nikanim pir deng kim. Yanê ez miletî kurd jî e teşcî dikim li mezina li çûka bixwînin. Ez li Efrînê li Heleb min sefî nihê nebiribû. Ez hatim vê derê min sefî nihê bir. Min sefî dihê bir. Naha jî ez î berdewam dikim. Ez sos û mêlyêlp ez î dixwînim. Merî mezin jî xebat kin, bixwînin, xwe pêş xînin. Mila tiştî rind em li Denîmerk li Ewropa bibin. Destpêkê de em xwendin xêratina hewa hemiya dixwazin û em gelekî spasiya Hizba Wehdê dikin ku ev dilfek dayî me. Em hemî li vê dê kom bûyîn ji bo va kulîlkê me yê delal. Bi rastî gelkî gelkî baş e û em gelkî pê serfiraz in ev zarokê me keç û kurê me ku ser ketine. Û ev malbat tev jî hemî Ne ji xwe bi ewdîkê hesanîkî gihane vê merhelê. Em hemû jî bi we re ezibîne, malbat tev bi we re xizmet kirine û bi we re ezibîne heta gihane vê derfekê. Em gelekî spasiya wa dikin û hêvîka me ji wa heye. Îro ew wacîha kurdê me ne. Îro ew sûretê me ne di va welatê xerîbiyê de. Lazim e ew vî sûretî baş bêxin û perwerde bikin û pêş bêxin. Navê min Safa Nûr Şelal e. Kurda Dêrikê me. Sala 2016 li vê Dêrikê bûm. Rêkî dirêj bû ji me hemû tilaba re dizanim. Bes musaeda û alîkariya dê û bavê me, hevalên me yê qenc, dostê me mamosta Ekrem, xalê Esmehan ew hemû destê me girtin. Niha elhemdullah em bi rêkî xwendinê re diçin. Em dizanin em kurd in, em dixwazin zimanê xwe jî fêr bibin baştir. Heta ji me tê em xwe yê xwe yê zarok jî bi kurdî bi war diştexilin. Heta Kurdistan jî pê bikeve em bizanibin em kurd in. Em 2050 giştin Denîmark. Çetin bî merhela çetin bî. Bes hemdullah Denîmarkî yanî him kirmanc em grûpek bi hev re giştin Xudîng. Denîmarkî grûpek hebî fixîvîlî bî. Denîmarkî ber me dielmandin, me re dibirin neşatato, me re pir hor kirin. Tabî Denîmarkî zimanekî î min û pêncê ye. Çetin bî, nequlayî bî û me re kê hedefê xwe dîne pîşê xwe û timî ser bişuxilê. Ino reyê min xwe min hedefek dîno pîşê xwe min digot ez tibekê bixwînim û hemdullah dest min ke min reyê xwe negewirî ortêrêkê de. Pirika min re got her esnan bixwîne meşî xwe rind e. Got Seydalê qulayî ye. Sûsû got qulayî ye. Got Denîmarkî pirika min re got here bixwîne gerek me ye. Bes min reyê xwe kok negewirî. Got hewa çetin e dehe sal e dibe. Îdin qulayî ye çend sal ne û tê texeroj bê bişuxilê. Bes î min bi şekil am nomreyê xwe negewirî û hevî tevî muhim e. Ez nêvê min Mistefa ye, Mistefa Mihemed Elî, ez ji gundê Til Xezale ji Kobanê me. Ez dawê 2014 de hatime Danîmark. Ez Mîlaha Behriyê xericîm hîsal. Mîlaha Behriyê quptan ser gemê û ez ê du sala jî majistêr temam kime. Tiştê belkî ez kurmancî dûrxir şorê nakim bes ev ne zembê me ye. Em virqa sal dewletê ereba rûniştin em bi erebî elimîn. Fe zimanê me kurdî belkî pir neqewîn e. Belkî ku em bi hêvî ne ino neşatat ne ew cemîyat ne çê bikin ku Belkî wext ser wan re derbas jî nebûye, eno merî xwe zimanê xwe yê kurdî pêş xe. Dayik û bav nemeyê kurd hene. Hê tefkîra wan ekê rastî ez bêjim ya berê ye. Ino dibêjine zarwê xwe lazim e tu bibê dektor, lazim e tu bibê muhamî, lazim e tiştekî mezin tu bistênê. Bes gerek e win fêm bikin ino zarokê wa çi de xurt in, dilê wa çi dixwazê. Win alîkariya wa bin, win hemel pişta wa win bêjin kurê min tu di vê de xurtî bikemlêne. Ji ber ku rastî alîkariya dayik û bava tiştekî gelkî muhim e ji xort û kurdê me û keçê me yê ciwan re. Ez hêvîkar im hûn hemû xwendinê xwe bikemlênin û înşallah misteqbelekî baş e û bi navê kurdîbûn ne bi navê sûrî bi navê kurdîbûn kurdî. Û hêvî ew e ku her tim pêşve herin û xwediyê şehadanên mezin bin. Her xwendevan pêş de dere, mala me kurda dîwarê wê bilind dibe, me ji berf û bihawûzê zivistanê diparêze. Helbest bi navê çê. Çê wek navê xwe rind û çê be, bo hevalên baş li rê be, xwediyê navê xwe be. Ger rojekê ez bîm bavê lawikî, ez ê navê wî lê kim Çê. Çê dil dixwast ez te xwedî kim, ji riya gîvara re te hêdî kim, lê bi rêva dilê min sar dibe, ji rû reşan, ji valabûna sloganan, ji derew û dehf û lehfan. Çê jiyan bê heval tiji qiram e. Lê xweştir e ji hevaltiyên kesên xerab. Ê ku rojekê bi te re bira ye, lê ger ji te xeyidî, dibê mar û li ta roja mirinê xwe didê benda te hew dide xwîna te vexe û jiyana te bike tiji jar. Çê li ku derê dibê bibe, li ku derê dijî bijî. Lê ji min bawer ke ger te xwest tu bibê ûlperwer yan kafir lê şîretka bavê xwe bigir, di jînê de meke derew û vir, xwediyê şorê xwe be, bi kevneperestikî bi namûs çêtir e ji şoreşgerekî dilreş û virek. Çê li ku derê dibê bibe, li ku derê dijî bijî xem nake. Lê xebateke ji bo Kurd û Kurdistanê, têkoşîneke ji bo rindiyê, ji bo hebûna gelekî fêde. Spas. Em ê dest bi xelatkirinê bikin yê keç û xortên me ku fêrname wergirtine. Em ê dest pê bikin. Rûxaş Yûsêf Rûxaş Yûsêf fermo. Rozîna Beso. Ê sisiyê Emîna Xelîl. Rûsêl Hesen Sîdo. Şevîn Îbrahîm Betal. Cîhan Cinêd. Rewan Mistefa. Nur. Ê di me re ê niha Safa Şelal. Safa Şelal Nur. Ê din Aram Xelîl Cafer. Dîlber Şêxo. Sewsen Mihemed Elî. Gulîstan Mihemed Elî. Mustafa Mihemed Elî. Rûnî Elûş. Êva Elûş. Cûdî Elûş. Rûdî Resûl. Ajîn Osman. Mustafa Hesen. Viyan Musa biborin. He, min şaş kir. He. Lêlan Osman fermo kerem ke. Ba Hussein fermo kerem ke ba Hussein.